Berî çend rojan jî du gemiyên ku siwarên wan welatiyên Sûrî bûn dixwestin ji Cezayirê di deryaya naverast re xwe bigehînin Spanya di deryayê de niqo bûn. Ajansên peyaman radigehînin ku 40 xanimên siwarên wan gemiyan ji Kubanî bûn. Sefaeddîn Qadir ku yek ji kesûkarên xwe di wê rûdanê de ji dest daye gote Dengê Amerîka, Zanyarî gihane wan ku nêzîkî 18 term ji wana hatine vedîtin neh ji wana xelkê Kubanî ne û yek jî xelkê Serêkaniyê ye. Çi zanyariyên nû îro hene? Peyamnêrê Dengê Amerîka Mehmûd Balî rastewxwe ji Kubanî bi me re ye. Mehmûd dem baş, te çi heye îro li ser wê yan qurbaniyên wan gemiyan? Belê bi rastî demekî xemgîn e ser xelkê Kobanê re derbas dibe. Ev kesên ku jiyana xwe ji dest danî mexabin ne di şer de ye û ne jî di topbaranê de ye. Vê carê li ser riya koçberî ye. Agahiyên ku me bi dest xistin ji malbatên xwedîn kesên ku jiyana xwe ji dest danî di Derya Spî de li gemiya hana ku lê siwar bûnî 40 kes tê de bûye jê 18 tekez ji bajarê Kobanê ne. Neh termên hatinî dîtin ji Kobanê hatin naskirin. Her wiha du gên jî ji nava gemê Filistîn jiyana xwe ji dest nedabûn niha li Cezayirê ne. Neh termên xortên Kobanê niha di nexweşxaneyên Cezayirê de ne li benda ku kes wana vegerînê Kobanê. Heya niha va agahiyên tekez jî ku neh malbatên dînê hîn ti agahiyên wan ji zarokê xwe tune ne yan di nava vê de çarenivîsa wan hîn ne diyar e. Neh ji Kobanê hîn çarenivîsa wan ne diyar e. Lê bi giştî di wê gemiya ku teqle bûyî 18 kes ji Kobanê bûn jê neh tekez hatin dîtin termê wan hatin dîtin niha li Cezayirê. Mehmûd dixwest min dixwest ez ji te bipirsim ka çima gencên Kubanî rû dikin penaberê lê berî wêna min dixwest bizanim ka daxwazên vegerandina termên wan qurbaniyên xelkê Kubanî wê çawa be yanî bersiva rêberiya xweser ji wêna re çi ye û helwestê wan çi ye ji bo vegerandina terman? Belê niha gelek sedem hene ji bo koçberiya taybet nifşê gênc yanî ê temenî xwe di navberî em bên 16, 17 heyanî 30 salî eva piraniya van kesan berê xwe didin Ewropa. Sedema sereke em bên rewşa aborî ya xerab e ku niha li vê derkê saziyên navnetewî, alîkariyên netewî ji bo herêmê tune û taybet di her du salê dawî de jî Ji ber rewşa hewayî mewsimên çandinî jî nebûn ew jî rewşeke aboriya gelek xerab çêkir. Ya dudiya em bên rewşa ewlehiya xerab ku dem bi dem wekî tê zanîn herêm tê topbarankirin ji aliyê Tirkiyê ve her wiha êrîşên ji aliyê Girê Spî û Cerablûsê li li her du aliyên Kobanî çêdibe ew jî dihêle ku nifşê nû koçber bibe. Lê wekî ku xelk dibêje ku ew sedema herî sereke ber ku ev şerê Sûriyê navxweyî gelek dirêj kir. Ev bû 12 sal xelk nizane çarenivîsa çi ye. Baş e Mehmûd dîsan yanî te bersiva pisyara min daye yekem lê min dixwest bizanim kanê rêveberiya xweser çi dibêje ji bo vegerandina termên qurbaniyan ku diyar e niha li Cezayirê ne. Bi rastî berî ku ez tevlî bernameyê bibim me têkilî li gel rêveberiya Kobanê çêkir. Got niha em di têkiliya de ne bi hikûmeta Cezayirê û hin kesên xêrxwaz û saziyên navnetewî got em karibin him li termên kesên windayî bigerin him jî ê hane ku niha di destê wan de li Cezayirê em dikanibin wan bizîvirînin Kobanî. Her wiha hinek saziyên civaka sivîl jî li Kobanî hinek partî jî hene ew jî hewl didin ku karibin termê van kesanan vegerînin Kobanê. Baş e, behiya wan yanî malbat behiyên xwe dikin yan jî wekû dibêjin çikopêk re di cihekî de di gemiyekê de wan jiyana xwe ji dest daye. Yanî dest pê kiriye yan xelk wekû dibêjin heta niha jî şak in ka çi ji wan xelka re hatiye, çi bûye. Pirsyar dubare bike biborî. Min dixwest bizanim kanê xelk çi dike ji bo kes û karên wana çi dikin yanî mesela behya wan tu çiku em jî şak bûne ku jimareka mezin a xelkê Kubanê di gemiya da li di deryayê da bên xendiqandin yanî mesela bersiva xelkê bi giştî yan jî behiyê wan behiya wan çi hatî kirin. Yanî xelkê wan taybet malbatên wan ew kesên gênc in. Yanî ta niha hîn di em bên wekî di sedmeyê de ne, em di surprisê de ne ku. Xortên xwe, zarokên xwe ji ber mirinê şandine Ewropayê bo jiyaneke rehettir bibînin, bo jiyaneke bi ewleh bibînin. Lê mixabin li ser riyan jî mirin çêbê. Ne tenê mirin di nava şer de ye û taybet mirinekî ku tu zarokê xwe dişînî jiyaneke nû ye lê tu jiyana wan ji dest wan digirî. Mixabin belê. Mixabin helbet ne wekû ku tiştek nû ye li gelek çendîn sal e wesa çêdibe ji welatên ku şer tê de li Iraqê, li Efxanistanê, li Yemenê, li Sûriya xelk rû dikin derve û gelek xelk di deryaya de digemiyên ku ne kêrhatî ji bo veguhastina xelkê ji welatekî bi welatekî dî dixendiqin û giyanê xwe ji dest didin. Gelekî spas Mehmûd Balî mixabin. Peyamnêrê Dengê Amerîka Mehmûd Balî ji Kubanî bi me re bû. Spas.